Dem baş xwendekarên hêja, ez mamoste Şêxmûs Mihemed Bore me branşê civaknasî amadeyî dido. Waneya me îro li ser têkiliyên civakî ye. Di mijara civakê de me diyar kiribû ya beriya wê ku têkiliyên civakî hêmanên herî girîng in ên ku civakê pêk tînin. Civak ji têkiliyê pêk tê yan jî çêdibe. Em dizanin ku hemû awayên têkiliyên civakî yên komî yên sazî di encama têkiliya mirov a bi xwezayê re û mirov bi mirov re derdikeve holê. Mirov di jiyana xwe de ya rojane di nava hin sazî û koman de kar û xebatan dike. Di heman demê de di nava derdoreke heyberî û rewanî de dijî. Dema ku em di çarçoveyeke herî teng de bigirin dest, danûstandinên mirov bi mirov re, mirov bi komê re an jî kom bi komê re jê re têkiliya civakî tê gotin. Lê belê dema ku têkiliyeke herî demkurt pêk tê civakîbûna mirov û nirxên civakî yên ku berî hezarên salan pêk hatine rista xwe di vir de dilîzin. Mînak dema ku mirovek di kolanekê de dimeşe silavekê dide yan jî distîne Her çiqas têkiliyeke demkurt be jî ama ev herikîna hezarê sala ya nirxê mirova bi xwe re zelal dike, diyar dike. Ev têkilî nirxê civakî û kevneşopiya civakê ya dîrokî diyar dike. Li gorî kapîtalîst û pozîtîvîzmê gereke berjewendî bingeh bên girtin û ev silava bê wate tune be. Li gorî pozîtîvîst û kapîtalîzmê ev silava han bê wate ye gereke di nava mirovan de tune be û berjewendî bê girtin. Berjewendiyên min bi te re hebe silavkê li te bikim, berjewendî tune be ez xwe bikim ez te nas nakim. Di vê mijarê de ji aliyê zanista civaknasiyê ve tê pejirandin ku kes bi tena serê xwe tune ye. Hin kesên ku civaka wan hilweşiya be di wan bîranînê civaka xwe de dîsa yanî wek kêliyeke civakî bi xwe re tîne. Ew kes bi wan bîranînan jî ji bo kêliyekê dibe civakî. Dema ku Têkiliyên civakî pêk tên, di encamê de kiryarên ku ji aliyê her kesî ve pêk tên derdikevin holê. Hin tevger û helwestên ku bi van rêgezan ve rêgezan re hevsengiyekê pêk tînin derdikevin holê. Ev rêgez Çewsandinekê li ser kesan pêk tînin û dibin sedem ku her kes berê xwe bide helwestên hevbeş. Helwest di vir de dibe çi? Dibe sedem ku endamên di nava civakekê de li gorî rêgezên civakê yên hevbeş tev bigerin. Endamên civakê dê li ku derê û çawa tev bigerin di encama helwestan de Helwestan de têkiliya civakî fêr dibin û pêk tînin. Mînak rêgezên rêzgirtinê ji hev dûr e. Di encama têkiliya mirovan a bi hev re derketiye holê. Ev helwest jî berdewamiya kom, sazî û civakê pêk tînin. Cureyên têkiliyên civakî çi ne? Cureyên têkiliyên civakî. Dema ku têkiliyên civakî hatin lêkolînkirin, pîvana pîvanên cuda hatin bikaranîn. Ji xwe hûn nas dikin ku di civaknasiyê de hin teknîkên cuda wek pîvana ji xwe re digire dest û lêkolîna dike. Di hin lêkolînan de hejmara kesan, Hin lêkolîn çi girtin? Hejmara kesan hejmar ji xwe bingeh girtin. Duya din de me got di hin lêkolînan de hejmara kesa duya din de dema têkiliyê dema ku têkilî çêbûyê dem di kîjan demê de berî 100 salî berî 1000 salî. A din di navaroka wan, navaroka têkiliyê de ber çavan hatiye girtin yan jî navaroka wê Ji ber vê yekê di rêzkirina awayên têkiliyan de encamên cuda hatine bidestxistin. Awayên têkiliyên civakî ên li gorî hejmara kesan dibe sê beş, di sê beşan de tên bidestxistin. Yek li gorî hejmarê dibin me got li gorî hejmarê me got dibin sê beş têkiliyan kes bi kes re li gorî hejmarê têkiliya kes bi kes re yek ya didwa kes bi komê re û ya sisya kom bi komê re. Li ser vî esasî lêkolîn hatiye kirin. Ya din têkiliyên civakî li gorî dema ku ev têkilî pêk hatiye, têkiliyên demkurt û demdirêj û vedorî ne. Demkurt, demdirêj, Demkurt ya wek silavekê li kolanekê me rol hev bike, demdirêj ya di nava malbatekê de ya vedorî ya her mehê carekê yan jî salê carekê me re hev dibîne ev têkiliya bi vî awayî. Têkiliyên civakî li gorî naveroka xwe dibin du beş. Yek, têkiliyên civakî yên di asta yekem de ew têkilî yên ku rû bi rû pêk tên. Asta van têkiliyan hestiyariya kûr û têkiliyên germ yên wek hevaltî, dostanî, naverok yek hevaltî, dostanî pir mînakên wê hene. Me got yên wek hevaltî, dostanî, hevkarî, jiyana komînal, têkiliyên nava malbatê, têkiliyên gundiyan bi hev re, têkiliyên civatan, hezkirin, evana hemû di nava xwe de raber dike. Van têkiliyan di çêbûna civakê de risteke sereke lîstiye û bingehê têkiliyên civaka xwezayî pêk anîne. A asta duyem têkiliyên asta yekem ve ya têkiliyên asta duyem yên desthilatdariyê yên ji milekî tenê ve yên ji aliyekî vî û berûva jî têkiliyên di asta yekem de ne. Ên Yên desthilatiyê ne. Danûstandinê di nava kesê desthilatdar û kesê di bin wî de weke kolê xwe dibîne, ne wek têkiliyê ku heval bi hev re bin, di du hevalê hev in dibistanekê yan yan jî li taxekê yan jî li deverekê xwişk û bira bin, dê û bav bin, dê û zarok bin, ne wek têkiliyê ên desthilatdar û yên di bin xwe de dibîne weke kole. Têkiliyên fermî û yên ku xwe dispêrin berjewendiyan derdikevin. Têkiliyên ku di komên civakî yên li bajar, sazî, kargehan de tên danîn derdikevin holên. Kes di nava kom û saziyan de van têkiliyan bi pêş dixe. Têkiliyên ku di nava sazî û koman de hatine belavkirin li gorî civaknasiya pozîtîvîst mirovê me yê roja îro van têkiliyan diparêze û bêhtir li pêş dixe. Ew bi xwe gava dema dikevin nava karekî de em bêjin deh kes di nava karekî de kar dikin ew bi xwe wan zagonên kar li ser hev pêk tînin û bi xefka ji hev re vedidin û hevdû digihînin rewşa koletiyê ya ku Kapîtalîzm ji wa re daniyê. Kes di nava kom û saziyan de van têkiliyan bi pêş dixe. Dema ku pêşketina têkiliyan hin statuyan bi dest dixe, li gel vê yekê çêbûna dewletê ya di her astê de bi piranî ji têkiliyên asta duyem pêk tên. Çêbûna dewletê bi ji têkiliyên asta duyem ya desthilatdariyê ya ku ew kesê Kole her tim vê yekê diparêze çêdibin. Waneya me li vê dekê bi dayî bû em ê pirsên nixandinê bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê têkiliya civakî pênase bike û bingehên wê diyar bike. Me got hêmanên herî girîng ên ku civak pêk tînin û di encama têkiliyên mirov ya bi xwezayê re û a mirov bi mirov re derdikevin holê. Pirsa didwa dema ku têkiliyên civakî pêk tên çi encam derdikeve holê? Dema ku têkiliyên civakî pêk tê di encamê de kiryarên ku ji aliyê her kesî ve pêk tên derdikevin holê. Pirsa sisiya, awayên têkiliyên civakî yên li gorî hejmara kesan binivîse û li gorî dema ku pêk tên jî şîrove bike. Têkiliyên civakî li gorî hejmarê dibin sê beş, me got têkiliya kes bi kesan re, kes bi komê re, kom bi komê re ye. Têkiliya civakî a di asta duyem de şîrove bik, pirsa çara. Ev têkilî zêdetir xwe dispêrin çêbûnên hêrareşîk, û desthilatdariyê. Berovajî têkiliyên asta yekem ya ku xwe dispêre civaka xwezayî xwezaya civakê ya min ku bi hevaltî, dostanî û her wekî din pêk tê. Têkiliyên fermî û yên ku xwe dispêrin berjewendiyan derdikevin holê. Têkiliyên ku di komên civakî yên li bajêr sazî kargehan de tên danîn derdikevin holê. Kes di nava vê komê de van têkiliya diparêze û bi pêş dixe. Dema ku pêşketina têkiliyan hin statuyan bi dest dixe, li gel vê yekê çêbûna dewletê ya di her astê de piranî ji têkiliyên asta duyem pêk tê. Waneya me li vê dekê bi dawî bû, bimînin keyf û xweşî heta waneyeke nû.